Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Xwişk û birayên ezîz, ev dersa me ya şeşê ye ji ya gotinên pêşiyan yê cîhanê. Em guhabî gotinên pêşiyan yê Emrîka, yê Amerîka. Heta me dersa ji beriya wê jî ji wan xwendibî. Em ê îro ji dera mayîtî dest pê bikî gotinên pêşiyan yê Amerîka. Dibêje ew kesê li piling siwar hukmê li insana dike, li pilingê pilingî siwar bî welî hukmê li ser insana dike, rojekê were ew ê bibe ew ê bibe şîva wî pilingê. Ew pilingê wî bixwe û jê vedibîne. Mana wê çi ye? Heke ti quweta xwe, îqtidara xwe em jî ji padişahekê, ji zalimekê, insanek serdest bistînî, bi pişta xwe bi wî girê bidî, welê hukmê li ser insana bikî, hin rojekê were ti jê bibî qurbana wî pilingê. Ew pilingê te jê bibedidîne yê te bixwe. Yanî Weheş Îmam Elî dibêje, ew ew mirovê li piling siwar, nexêr ew mirovê nêzîkî sultanî, nêzîkî hukimdarî weke wî mirovê li şêr siwar bî. Şêr, mirovê şêr, şêrî siwar bî, her kes dibêje ho ev çiqas însanê ceger e, ev çiqas însanê qewî ye û bi tesîr e, bi hêz e. Lê belê bi cih herin ji wî bipirsin ku çiqo ditirsî ew bi xwe şêr siwar bûye, lê belê ew bi xwe ditirsî çimku ne malûm e kengê şêrê wî bi xwe. Ew kesê bêje em bêyî ser ştawaya xwe, dibêje ew kesê ku piling siwar û welê hukmê li ser insana dike, rojekê were ew ê bibe xwarin û qurbana wî pilingê. Yê zanayê ew xwe wî ji wî pilingê bibîne. Dibêje ew kesê ku bi şîr tê û diçe, yanî şîrê wî milê wî bi timî şîrê wî milê wî, ew ê birîna şî ew ê birîna şîra biçe. Yanî ecelê wî yê bi çi çi bê? Yê şîrî bê, şîr. Qilinc. Ew kesê ku her wextê bi qilinc qilinc va razî û rabe, her wextê şîrê wî milê wî be, rojkê were ew ê wî şîrê biçe, ecelê wî wî şîrê bê. Dibêje cil û bergîzê spehî mirovî nake mirov. Sirf cilê xwe û bi ser û ser û cilê xwe mirov nabe mirov nabe nabe mirov. Divê mirov yanî însanê bi qalîte be, însanê bi zana be, însanê bi merd be, cesûr be heta mirov bibe mirovê baş, bibe însanê baş. Sirf cil û bergîza, cil û berga mirov nabe mirov, mirov nabe mirov. Dibêje qedr û siyaneta cîranê xwe bigire, qedr û siyaneta cîranê xwe bigire, li belê dîwarê neqeba xwe wî de jî biparêze. Bila her wextê dîwarê sîncehê neqeba te û cîranê te de jî hebe. Yanî heş cîranê xwe bike, qedr û qîmetê wî bigire, bigire, li belê zêde neçe pêş di meselê de, bila her wextê hudûdê Tixûbek, dîwarek neqeba te wî de hebe, wî dîwarê ti ca xira neke. Belê, dibêje ew kesê nekaribe îstifade ji sîlaha xwe bike, ji sîlaha xwe, çekê xwe îstifade jî bike, ew sîlahê destê wî de, li destê dijminê wî de tê hesabê. Ew kesê ku ne îstîfadê ji sîlaha xwe, ji çekê xwe neke, nekaribe wî çekê îstîmal bike, ew çek ew destê kê de tê hesabê? Destê dijminê wî de. Çimku îstîfadê ji sîlaha xwe nake, çi li destê wî de, çi li destê dijminê wî de, yanî ferq nake. Yanî dijminê wî yê wî nas bike, yê zan bi nikare sîlahê xwe û çekê xwe bi kar bîne, bi kar tîne, nizane Yê zane nikare bi kar bîne, hingê yê keysê xwe jê bîne, yê ji heqê wî were der. Ew kesê nekar nezan be îstifadê ji sîlahê xwe, ji çekê xwe bike, ew sîlah, ew çek heş wekî ne destê wî de, destê dijminê wî de. Belê, dibêje. Muhtemel e gur dinanê xwe winda bike, muhtemel e dinanê gurî biwerîn, ev ji extiyar be, navser be, dinanê wî dinanê xwe winda bike, dinanê wî biwerîne, lê belê ti car exlaqê xwe winda nake. Exlaqê gurî gurî ye. Her wextê yanî muhtemel e zerarê bide însanî. Waya dinanê gurî û sola muhtemel e biwerîn, min bi min li pê dina, lê belê exlaqê xwe ti ca winda nabe, exlaqê wî ti ca nayê guherîn. Dibêje ew qûçxana biçûk zûka dikele. Qûçxana biçûk zû dikele. Mana wê çi ye? Însanek biçûk, însanek ne yanî qîmetê wî ne mezin ne bilind zûka tê hêrsê, zûka dienire, zûka tê xezebê, zûka dikeve. Ew însanê yanî fireh, qelbê wî fireh û tecrübe ew zûka nakeve, ew zûka nayê hêrsê. Ew însanek helîm e. Ew tencera, ew quşxana biçûk zûka dikele. Belê, dibêje şivaniya lîsik nehêle bi xema rûtî ba. Şivaniya yanî bekçîtiya lîskê mirîşkan nehêle bi xema rûvî ba. Yanî mirîşka lîskê mirîşka teslîmî rûvî neke. Yanî lê zerarê biditê. Belê. Dibêje mişterî, mişterî, mişterî her wextê heqlî ye. Mişterî her wextê heqlî ye. Yanî lazim e mû mişteriyê xwe mû ticar be, mû tiştê bifiroşe, mû davaşê mişteriyê xwe re neke. Mû bije tu heqlî. Mû jî tu heqlî, mişterî her wextê heqlî ye. Divê mû vê prensîbê ji dest xwe bernede. Dibêje ne perê xwe û ne jî wextê xwe boşê bernede. Ne wextê xwe ne perê xwe boşê xerc neke, fuzûlî xerc neke. Lê belê ji her ku jî spehî îstîfadê bike. Yanî wextê ku wextê wê hatiye, wextê ku cihê wê hatiye wextê xwe jî serf bike û perê xwe jî serf bike. Lê belê ti cor boşê serf neke, xerc neke. Ne perê xwe, ne wextê xwe boşê fuzûlî xerc neke, lê belê spehî jê îstîfade bike. Dibêje ew kesê çi wextê de, nezanbe çi wextê de yê çi îşê bike, belê rojên wî her kurt in. Ew kesê nezanbe çi wextê de yê çi bike, Rojên wî her kurt in. Yanî rojê xilas bibe ew ew îşê xwe temam nake. Îşê wî temam nabe her yemîne nav nîv temam. Belê dibêje ew kesê dorê xwe xwe bişkêne, dorê xwe, êzingê xwe xwe bişkêne yê du cara germ bibe. Wextê ku dorê xwe şikest ke manê me yê xwêh da, yê germ, laşê wê germ bî, wek dijî wextê xwe êxist sûba xwe da, wextê êkê êxist tifka xwe da, dorê xwe şewitan, hingê jî yê germ bibe. Mirovê dorê xwe xwe bişkêne, yê du cara germ bibe. Carekê wextê ku dora dişkêne, yê laşê wê germ bibe, xwêh bide. Carekê jî wextê ku sûba xwe dadaye û agirê xwe kiriye, xwe daye dûra agirê xwe, hingê jî germ dibe, du cara xwe germ dibe. Dibêje ga stirwê xwe û mirov jî ezmanê xwe tê zeft kirin. Ga stirwê xwe û însan jî ezmanê xwe tê zeft kirin. Yanî mirova ezman dirêj ew ezmanê wî yê rojkê wî dike êxsîrê hina yê bike mehkûmê hina. Însan bi ezmanê xwe tê zafkirin û ga jî stroyê xwe tê zafkirin. Dibêje hîn te neketî siyasetê, hîn te neketî nav polîtîkayê de lazim e Belê, divê divê berberê ku terzîkê te baş hebe. Divê berberîkê te terzîkê te baş hebe hî te neketî nav siyasetê de. Anî min mana wê çi ye? Kesê ku bû bî ehlê polîtîkayê, efendim siyasetmedar, lazim e serokê wî spehî bin, lazim e tiraşa wî û em bijîn kuaförê wî û ew wî spehî be. Belê. Evet. Belê, belê. Qusura min wê be, telefonêk muhîm xwe me ara daye. Belê. Dibêje kesê ku bêsebir yê miheqeq xeletehiyê bike, yê yê şoş bibe. Roj bêsebir ecele bike, miheqeq yê şoş bibe. Dibêje wextê tu çûyî herbê dua duayê bike, duayekê bike ji xwe re. Wextê ku tu tu çûyî nav tu çûyî ser behrê, tu çûyî nav behrê de ser behrê du car dua bike. Wextê ku tu zewicî sê car dua bike. Tu çûyî herbê dua xwe bike. Tu çûyî Ser behrê du car dua bike. Tu çûyî tu zewicî sê car dua bike. Demekî mana wê çi ye? Zewac ji herbê jî û ji behrê jî tehlûketir e, muhîmtir e. Lazim e hûn gelê gelê xweş xwe hebe û qerara tim û zewic qerara zewicandinê de hûn gelê xweş xwe hebe. Belê, keşê kesê ku ji bo şerî, ji bo herbê quwet û silah nekar bi dest xwe bêxe, yanî ji bo şerê dijmin, ji bo herba dijmin quwet û silaha wî tune be, belê. Neyse em vê em ser wê re baz bî xwişk û birayên ezîz em ser wê ha nexêr em dest ser re baz bî kesê ku yanî ji bo herbê quwet û silahê wî tune be nexwe bila nazik tevgeriyê bike bila nazik be bila edeb be bila hedê xwe bizane heke te quweta şerî û silahê şerî tune be tune be nexwe Xwe zit neke, xwe cir neke, bila nazik be, welî dijminê xwe re bigurîne. Belê dibêje nexweşî û siqintî difiritê lê belê rê vo diçe. Wextê hatiye zû tê difirit çend pîvane, çend pêva heyî tê lê belê wextê ku çoya hêdî hêdî bi ling diçe. Difiritê bi ling diçe nexweşî û siqintî. Dibêje ew qenciya te destê xwe yê rastê kirî bila destê çê destê çê destê te yê çepê pê nehesî. Wextê te qencikî kir xefî bike. Xwelî deng derkê bi hûlê bide û welî qencê neke. Wextê qencî kir hina kir bila xefî be bila ew tişta ku destê te yê rastê dayî bila destê te yê çepê bê nehesî. Belê. Belê. Dibêje azadî ni'metik welî ya Xwedê ye, heçî hez jê bike didi wa. Xwedê hez hez kê bike azadiyê dike dike nesîbê wa. Azadî nabe nesîbê her kesê. Belê. Dibêje ew kesê ku Xwedayê xwe winda nekirî, ewî ti tiştê xwe winda nekiriye. Yanî têke têke Allah bes baqî hewes. Allah bes baqî hewes. Yanî kesê ku Xwedayê wî heyî, Xwedayê xwe razî kirî, ewî ti tişt winda nekiriye. Ew tiştê ku Xwedaya, ew kesê ku Xwedayê xwe winda kirî, ewî çi qezenc kiribe jî beyhûde ye. Mana wê ev e. Belê, dibêje ji bo mirovê tembel her kar zehmet e. Ji bo mirovê tembel her îş zehmet e. Ji bo mirovê zîrek û çalışkan û zîrek her îş asan e, her îş rehet e. Dibêje heçke şansa şansa kûçekek yanî kujîkek weliya li wê de hazirî û firset dikîn hebû. Şans deverek weliya kûşeyek weliya wê de çi û çi dikî hebû de firset û hazirî firset û hazirî wê de dikîn hebû de. Demû Haziriya xwe bike û xweş firsetê hebe û xweş nêçîra xwe firseta xwe hebe heta ku şansê ma jî hebe. Şans vê tê yanî şans deverê ku ye. Wê de hazirî û firset tê de dikîn hebû de. Ew kesê ku hîviya wî tune, bêhîvî, bêhîvî, bêumîd, ew feqîrê herî xerabê dinyayê ye. Ew feqîrê dinyayê herî herî xerab e. Yanî feqîriya ji hemûya xerabtir çi tişt e? Wendakirina hîviyê ye. Wextê ku te hîviya xwe wenda kir, tu feqîrê ji hemû kesa xerabtir î. Belê. Dibêje zengînî bi pirî bi umûmî xwe bi du tişta digire. Yanî ser du tişta ser dikine. Temel û esasê zengîniyê du tişt in. Xebat û îqtisad. Xebat yanî şixul, xweêşandin û teserruf, îqtisad. Yanî mû ne mubezir be û ne musrif be. Mû pere xwe bi usûl xerc bike. Yanî bi pirî, bi umûmî zengînî bi herdu tişta, ser bi herdu tişta sekîne. Xebat û teserruf, xebat û îqtisad. Dibêje heçke baran e, hêstirê çavê cîhanê yê keyfxweşiyê ye. Yanî baran çi tişt e? Baran hêstirê çava ye, hêstirê çavê asîmana ye. Hêstirê çavê cîhanê ye, lê belê ew hêstirê çava hêstirê keyfxweşiyê ye. Dibe dibe sebebê keyfxweşiyê, dibe sebebê kenê vekirina gul û gulçîçeka û fîkî yanî fîkî, darê fîkî û geya û hişînahî û spehîtahiyê yanî baran çi tişt e? Hêstirê çavê keyfxweşiyê yê cîhanê ye. Dibêje ew kesê ku xeletî nekirî, şaşî, yanlişî nekirî, ewî ti tişt nekiriye. Wextê ku tu şixulê şixulekê bikî, tu karo bikî, tu xebatê bikî, dibe dibe ku te şaşî bibî, tu xeletê jî bikî. Ew kesê ku ti xeletê nekirî, mana wê çi ye? Ewî ti îş nekiriye. Dibêje wextê ku jiyana xwe de te rêya erbazî çoyînê de, rêya çoyîna jûr de, rêya bilindahiyê de tu rasta hina hatî, rasta hina hatî wara spehî tevgeriyê bike çimku muhtemel e tu ku du fitilî jî tu rasta wa bêyî. Wextê ku tu bilind bî di vê jiyanê de, derecê te bilind bîn, bica di wê derencê te de te rasta hin insana, rasta hin mirov hatî, wara spehî tevgeriyê bike çimku wextê ku tu fitilî jî, tu ketî jî, tu dîsa şûnda hatî, muhtemel e tu dîsa rasta wa werî. Hişê te keve terafê wa. Wextê ku tu bilind bî, te tevgera tevgerê, tevgera spehî, tevgera baş bi insana re nekî, wextê ku tu fitilî jî, êdî ew jî li rûyê te nanêrin. Dibêje wextê ku mirovê insanê ketî behînekê tu jî lî nede. Mirov ketiye ji xwe, ketiye, ketiye erdê, zelîl bûye. Ew mirovê ketî behînekê tu jî lê nede. Eger ji destê te ve bê wî rake ser xwe, wî rake ji piya, destê wî re bige wî rake ji piya. Dibêje mirovê mêrxas awirê wî belê sîlaha wî bêhtir tesîrê dijminê wî dike. Mirovê bi ceger, mirovê mêrxas awirê wî yanî nêrîna wî ji sîlaha wî bêhtir tesîrê dijminê wî dike. Yanî mirovê mêrxas ji çavê xwe bellî ye. Ji çavê xwe nêrîna xwe bellî ye. Awirdayîna Yanî mirovê mêrxas ji sîlahê bêhtir tesîrê dijminê wî dike. Belê bêje bije ew luqma daqurtina te zêde ew luqma te Neka bî daqurtînî wê luqmê nebire, wê luqmê ji nanê xwe nebire. Yanî qeder taqeta tu daqurtînî, luqma xwe werî çêke. Yanî ew wê luqmê çêneke ji xwe re tu neka bî daqurtînî. Wê ji te welî yanî mana wê çi ye? Yanî şuxlê ji te zêde tu neko ji heq bêyî der ber xwe re neke. Belê dibêje îşê zehmet heye lê yê. Bê îmkan nîne. Şuxlê zehmet heye. Şuxlê şuxlê te'b zehmet dawî lê anîn heye. Lê belê şuxlê bê îmkan nîne. Her şuxulekê îmkaneke we heye. Bêje heta zehmetî te dide zehmet, tu jî zehmetê bide zehmet. Mane wê çi ye? Tu jî bi zehmetê re mijûl be û heta îşte te kor wê zehmetê wê zehmetiyê mexlûb bikî heta ew te dide te'bê, tu jî wê bide te'bê. Tu jî pê re pê re mijûl be, pê re mucadelê bike bi zehmet, şope zehmet re. Xwişk û birayên ezîz me gotinên pêşiyan yê Amerîkan xilas kirin, em hatî guhayî serê gotinên pêşiyan yên Ereba. Em hatî gotinên pêşiyan yê Ereba bila vê de bisekine heta dersê cemê de bimîne xêr û xweşiyê de.